کۆبانێ برینە بله منە مامۆستا برینە منە و ئێشا جانێ منە. ڕاستە مامۆستان ئەv گوتنê pêşan watê wan dikanî mesela berfireh jî bikî dikanî hema kir wekî birîna min êşa canê min e. Yani dema ku birîna min û êşa canê min her dijî yekin. Yani û rastî jî ku tu wê de berfireh bikî jî ji ber em dibêjî zimanî yek e yani birayê te birîn bibêjî û êşa canê tê jî. Dayîka te jî û yani her însanekî Kurd mirovekî ku tu pê bêjî ew jî êşa canê tê ye. We ye. Belê. Dirbêsî? Erê tu karî rengekî bêjî yanî xwediyê birînê bi êşa xwe zane. Birîn dilaşê mi deyî ez tenê bi êşa xwe zanim. Ê destî wî tenî dibê destî wî di ava germ de ne wek di ava qerisî deyî. Xwediyê birînê bi birîna xwe zane ne wek ê dora me re yanî çi qeysî ez ê ber dilê te bidim û ez ê bêm wela dêşi û naêşî de tehmûl bike. Bi jana gel di dilê te ji ber birîna gel te çêbûyê xwediyê birînê tenê bi êşa xwe zane. Ji ber vî havî hatî gotin û birîna te êşa canê. Belêş xwe we her diya rast got Melayê Cizîrî dibêje ji her bêdaq û bêderdî mepirsin mihneta eşqî. Çi zanin bêxeber jana dilê daq û keser tê de. Xwediyê birînê birîna xwe zane bi êşa xwe zane.